Temaşevanên hêja dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mijara me ya îro wê rewşa zimanê kurdî li Rojava be. Wek hûn jî dizanin ev du sal in ku di Sûriyê di rewşeke taybet re derbas dibe û di nav re jî Rojava ji aliyekî di mesela kurdî û pê re jî kurd yanî bi awayekî din deriyê dîrokê li ber wan vebûye û mesela zimanê kurdî jî pê re ket qonaxeke din de li hundir welêt lê li aliyê din jî em dibînin ku yanî bêtir di nav yanî dema mirov bala xwe bide nivîskariya kurdî nivîsandinên kurdî yan jî danûstendina ku di nav kurda de çêdibe Zimanê kurdî berevajî ku merov yanî texmîn dike gavin bi paş de avêtin û bi her awayî zimanê serdest yan jî zimanê erebî bêtir li pêş e. Me hinekî li ser vê mijarê em dixwazin îro bi du nivîskarên ku bi her du zimana dinivîsîn hem bi kurdî û hem bi erebî mêvanê me îro nivîskarê kurd Hoşeng Biroka ye. Hoşeng tu bi xêrê hatî û mêvanê din jî nivîskarê Kurd Tariq Hemo ye. Tariq tu jî gelekî bi xêrê hatî. Hoşeng em ê cem te dest pê bikin û em ê balê em ê pêşî li ser mesela vê qonaxa nû ya ku zimanê Kurdî li Rojava ketiyê yanî em ê ji wê derê dest pê bikin. Bi çi çavî tu vê qonaxa nû Ji bo zimanê kurdî dinirxîn nexasim ku yanî heger em aliyê siyasî, rewşa siyasî deynin aliyekî di tiştê ku îro li Rojava dibe tiştekî ku belkî ne di xeyalê de jî nediket bala merov ku rojekê wilo bi awayekî zimanê kurdî têkeve dibistanên dewletê li herêmên kurda bê fêrkirin û her wisa. Yanî vê qonaxê Tu bi çi çavî lê dinerî yan jî xwendina te jê re bi çi awayî ye? Yanî helbet em kêşeya zimanê kurdî tenê wek kêşeyek zimanewî em nikarin bixwînin. Ew di serî de kêşeyeke siyasî ye. Ne tenê li ser asta yên din wekû em bêjin dagîrkerî yan jî wek çanda dagîrker belkû li ser asta kurdan xwe bi xwe jî ku ew bi xwe yanî du caran kêşeyeke siyasî ye carekê li ser asta yên din carekê jî li ser asta kurdan. Helbet ev qonaxa ku niha tê kirinê Cihewaziyek gelek mezin di navbera qonaxa berî wê û ya niha de heye ku çi nebê êdî Zimanê kurdan êdî li wan vedigerê, êdî cihên kurda navê wan li wan vedigerê. Ev helbet qonaxeke pozîtîf e û mirov dikare bi geşbînî jî binirxîne. Lê wek em bêjin xwendineke rewşenbîrî eger ku ez berê xwe bidim zimanê kurdî heta vê gavê jî mixabin Ew yanî em bêjin têkildariya di navbera zimanê siyasetê û siyaseta ziman hîn têkildariyeke ji bo min ne zelal e yan jî ji kêmanî ez dikarim bêjim ku yanî terazûyek di navbera her du kate tune ye. Wexta ke em bêjin zimanê kurdî di serî de kêşeyeke siyasî ye, di serî de pirsgirêka zimanê kurdî pirsgirêkeke siyasî ye, gerekî mejiyekî siyasî, eqlekî siyasî were peydakirinê ku êdî ev ziman bibe zimanê kurda. Çimkî mirov her wekî çawa ku ji hişê xwe diçê mirovek, wisa jî neteweyek ji zimanê xwe ji hiş dikeve. Heta vê gavê bi ya min zimanê siyasetê yê serdest hîn jî nebûye bi kurdî, tevî ku rûdanên em bêjin xwendina bi kurdî û hînkirina bi kurdî heye lê zimanê siyasetê wek yanî em bêjin eqlekî cêwî ku yan jî eqlekî em bêjin dulayana ku di serî de eqlê serdest hîn jî bi ya min eqlekî bi erebî ye. Belê heger em meselê Tariq bi vî şeklê hanê mesele binirxînin aliyê ku Hoşeng got yanî ew aliyê siyasî yê meselê Gelo merov dikare ev ne nerîna mesele bi aliyekî yan jî çavekî tenê ye. Aliyekî din î meselê jî tune ku ew ne girêdayî siyasetê bi awayekî wilo rasterast girêdayî rewşa kurda bi xwe ye ku ew bi xwe yanî malê xwe bi zarokê xwe re û wekî din jî di jiyana xwe bi giştî de yanî wê giringiya ku tê xwestin. nadin ziman. Yanî mesele ne mesela tenê rewşa siyasî ye. Her rewşa siyasî rê bide jî tê binere bi awayekî ji awayan dîsa zimanê serdestan wekû zimanê sereke yan jî wekû zimanê bi tenê ji bo xwe û ji bo danûstandina xwe bi aliyê din re dibînin. Ev aliyê meseleyê ji tune gelo? Bêguman aliyê meselê heyî ji ber ku yanî fiilek heyî îro 80 sal tu di bin çewsandinê de yî li dewletekê yî te xwe dîtî, dewleta Sûriyê. Ev dewlet hewiya te inkar dike, nasnama te inkar dike, zimanê te qedexe dike. Vê prosesê dewam kirî heya niha. Ti ji aliyê xwe ji bo tu vê prosesê bişkenînî, tu li dijî wê derkevite, nasnama xwe isbat bike. Taybet van her di salê dawî di ku Kurd karin îdî xwe xwe rê ve bibin. Dibê ti jî çend tişta pêk bînî, çend em bêjin yanî ji aliyê xwe de kar bike ji bo tu xwe biparêze, tu xwe berevaniya çanda xwe bike. Lê ev yan tenê ne bes e nêrîna min de. Ji ber ku yanî ji bo tu vê siyaseta 80 salî ya erebkirinê û ya zimanê serdest û ya çanda serdest, çanda ku pera dike, çanda ku em bêjin tu şehda xwe pê distîne, tu pê kar dike, ji bo tu vê yekê bişkenîne hewcedarî dezgehkirinê heye. Yanî hewcedarî tê zimanê kurdî prosesa hînkirina zimanê kurdî û prosesa parastina zimanê kurdî divê were dezgehkirin. Dibê rûnê, yanî dibê zarokê kurda em bêjin mecbûr bibin ku rojê sibê zû rabin herin dibistana hînî zimanê kurdî bibin. Ji wan re bibe karekî fermî, ji wan re bibe karekî rojane yê jiyanê, karekî mecbûrî jî heya heya radeyekê. Yanî însiyatîva ferdî ku ez zarokê xwe hîn bikim li malê û cîranê min guh nede zarokê xwe û ew siyasetmedar jê neyê ku xwe hînî kurdî bike, du cumlê serrast bi kurdî bêje, ez bawer nakim ev prosesa ferdî yanî însiyatîva ferdî karibe li welatekî wek Rojavayê Kurdistanê çend milyona pêk tê û mesahetek wilo mezin yanî karibe cî bigire û li dijî vê prosesa erebkirinê ya ku dewleta Sûrî bi 80 sal dimeşîne raweste. Ji ber vê yekê yanî girîngtî prosesek dezgehkirinê heye ne zêdetir. Hoşeng pirsa min ji te yanî di baweriya te de yanî berdewamiya gotina Tarik ku em bêjin ev mesele dikare bi awayekî bi rêk û pêk bimeşe bêyî ku biryarek siyasî yanî bê stendin ku zimanê siyasî zimanê siyasetê ji ber ku te got yanî ew paşxana vê meselê hemû siyasî ye bêyî ku biryarek bê stendin wilo zelal ku zimanê siyasetê êdî zimanê kurdî ye. Eger biryarek bi vî rengî neyê stendin wê zimanê kurdî dikari ji xwe ew biryar divê têkev pratîkê de jî. Wê zimanê kurdî dikaribe yanî bi awayekî wilo gavin ber bi pêş dibavêj û riya jiyanê, riya vejînê li pêşiya xwe veke. Bê biryara siyasî hîç şansek ji bo zimanê kurdî tune ku bê zimanê fermiyetê û bibe zimanê jiyana bi kurdî yan jî danûstandina bi kurdî yan jî rabûn rûniştina bi kurdî. Di serî de me got pirsgirêk pirsgirêkek siyasî ye, ji ber wê yekê hewcedarî biryareke siyasî ye. Nimûneya Başûr ber bi çav e, heta vê gavê eva 22 sal derbas bûn li ser prosesa wî parçeyî ve, heta vê gavê pirsgirêka zimanekî yekbûyî nehatiye çareserkirin. Tev û her du jî kurdî ne. Yanî di navbera kurmanciya jor û kurmanciya jêr yan jî soranî û behdînî heta vê gavê pirsgirêk nehatiye çareserkirinê çimkî di serî de pirsgirêka nakokiyê di navbera du hêzên siyasî di navbera du rihan de ye. Ew rih ji ber ku yanî biryara siyasî li ser nehatiye dayînê ka zimanê yekbûyî aya wê çi bê. Lê hikî rewşa Rojava ne rehettir e ji ber ku ew pirsgirêka zaravaya tune li wê derê. Yanî tenê ji ber ku ziman yek e, elfabêt yek e, zaravayê din tune ne ji bilî kurmancî. Helbet rehettir e lê tiştek gelek giring li vê derê heye. Heta vê gavê li ser asta stratejîya kurdî ziman yanî wek ew stratejîya neteweyî gerekî ziman li derveyî Li derveyî wê prosesa îdeolojî êdî derkevê. Gerekî ziman ji îdeolojiyê were veqetandinê. Hîç eleqedariya zimanê kurdî li ser asta yanî berjewendiyên bilind yên kurd û Kurdistanê hîç eleqedariyeke wê bi îdeolojiyê tune ye. Eger hat û ev proses baş hat zelalkirinê, baş hat şirovekirinê ku ziman ji îdeolojiyê hat vekirinê, ziman tenê bû zimanê hemî kurdan, Wê çaxê ew biryara siyasî dikarê bi ser kevê û bi hesanî jî dikarê. Êdî çawa ji wê ji îdeolojiyê bê veqetandin û. Ev 50 salê wan wê îdeolojiya xwe yan jî partîtiya xwe yan jî siyaseta partiya xwe belavokê wê partiyê bi zimanê serdest a tê belavkirin û tê kirin. Yanî hinekî tu vê yekê zehmet nabînî. Yanî bi awayekî hetanî bandora wê wî zimanê serdest li awayê wê îdeolojiyê bi xwe jî heye. Ev rast e. Ji hevveqetandina kulo ji nifşkê re ne zehmet e. Gelekî zehmet e. Gelekî zehmet e. Ji ber wê yekî jî ez dibêjim wexta ku me got kurdî, kurdî sînorê kurdî yanî sînorê kurdî wekû ziman Kurdistan e. Kurdistan sor dibe, şîn dibe, kesk dibe, zer dibe ew tiştekî din e. Ew partiyan derbas dike, îdeolojiyan derbas dike, tenê wek berjewendiyek giştî ji bo hemî kurdan dikare were dîtinê. Ji xwe pirsa ku heta vê gavê zimanê kurdî li paş hatiye ku em bixwazin nexwazin ew siyaseta ku bi zimanê yên din tê meşandinê em bixwazin nexwazin bandorek dîrekt yan jî îndîrekt li ser kurdî û rewşa zimanê kurdî kiriye. Ji ber wê yekê destpêka Rizgarkirina zimanê kurdî di Rojava de wekû proses ku niha li dar a, ku wek zimanekî hebûna bi kurdî, jiyana bi kurdî çimkî şansê her miletekî di jiyanê de bi qasî şansê wî di zimanê wî de ye. Mirovê yan jî neteweya ku şansê wê di zimanê wê de tune bê, şansê wê hîç bi hîç şêweyekî di jiyanê de jî tune ye. Ji ber wê yekê ji bo ku xatirê ev şansê bi kurdî di kurdî de mezin bibe, mezintir bibe, ev şansê bi kurdî, bi zimanê kurdî di Kurdistanê de mezintir bibe, gerekî di ser hemî sînoran de, sînorên siyasî bêguman û her wisa sînorên îdeolojî, kurdî wekû îdeolojiyeke giştî, wekû ez bêjim îdeolojî yan jî wekû netewperestiyeke bi giştî wek hedef û armanc were destnîşankirin. Li vê derê pirsa yanî dema em dibêjin zimanê siyasetê wiha ji xwe siyaseta kurdan yanî em bixwazin nexwazin tevgera siyasî, partî û rêxistinên siyasî ê ku ê kurdan ê ku hene ew dimeşîn. Eger wilo dîmenekî giştî mesela merov li meselê binere heta çi radeyê ev rêxistin û partiyên kurd ji xwe hemû ne wek hev in û hejmara wan jî gelekî gelekî zêde ye lê bi awayekî giştî nirxandina te jêr çawa ye gelo heta çi radeyê ev mentelîte, zihniyeta siyasî ya kurdî amade ye ku biryarek wiha dîrokî bistîne ku zimanê siyasetê bi awayekî berfireh li Rojava bibe zimanê kurdî. Ew qabiliyet li cem vê tevgerê heye gelo? Niha yanî ev qonax tam qonaxek nihe û ji bo me kurdê Rojava carek kêm dîroka me de em karibin vî tiştî bikin çimkî me berê nikarîbû yanî her tişt qedexe bû. Şêweyê klasîk me re nikare nêzîk bibe. Yanî ev şêweyê em bêjin belavoka û malper bi erebî û tu belavokekê bi erebî derxîne ev şêwe gerek were guhertin. Gerek saziyek bilind were avakirin ji bo hemû dibistanê Rojavayê Kurdistanê, belkî bi hezara dibistan hene, ji xwe jî hene bi hezara. Tu li vir dikaribe pirtûka ji bo her qonaxekê xwendinê tu diyar bike û tu ferz bike li ser şagirt û zarokên Kurda û yên ne Kurd jî yê ku bixwazin da ku ew yanî ji salekê derbasî salek de bibin xurtir bibin. Xwe bêtir di kurdî de bibînin, karibin bêtir berhema bidin. Û tişkî din jî heye, mesela em dibêjin prosesa erebkirina kurdên Rojava 80 sal dewam kir. Ev ji aliyê dewleta Sûrî, wek dewlet, wek xwedîsazî, wek xwedî stratîciya perwerdekirinê, ev stratîcîk taybet bû ji bo heremên me yê Rojava. Lê em ne tenê li aliyê dewleta Sûrî tên êrîşkirin, em ji aliyê çanda erebî tên êrîşkirin. Çanda erebî ji dewleta Sûrî meztir e. Yanî Televîzyonê ereba, sêsida televîzyonê ereba hene. Niha Kurdê Rojavayê Kurdistanê ê ku bi erebî dizanin, li televîzyonê ereba bêtir temaşe dikin. Kêm zêde hemû zanin. Hemû dizanin, li televîzyonê ereba, li diz ew em bêjin zincîrê filma, li filma, li ev bernama, evê strana, ev Ereb Edol, nizam çi wa MBC ne. Ev bî mijar yanî nav qata ciwana de, nav keç û xorta de. Di nav însanê ku em bêjin ku ê emrê ê hînkirin û û berhemdariya çandî û ya zimanî ne, di nav van de ev çanda erebî cihê xwe girtiye. Yanî ne tenê rewşa Sûrî û em bêjin kes ji xwe tiştê Sûrî ew berhemdariya Partiya Be'es kes nema guh didê. Lê çanda erebî bi giştî ev yanî ev asoyê herî fire. Ya ku çanda ev 200 300 milyon ereb tê de dijîn, Kurdê Rojava jî di wir de dijîn. Yanî tê çawa karibe di xeleka bi hev re biqetîne, bişkenîne. Xeleka siyaseta 80 salî ya erebkirinê ya çandina vê vê zimanî vî zimanî di hişê me de û xeleka di da ya çanda erebî bi xwe. Yanî tê çawa karibe em bêjin kurdî bijî. Ne ku wela tu kurdî biaxivî tu bi erebî bijî. Te behsa Kurdê Rojava kir got di bin bandora mesela vê çanda erebî wiha de ne û te got li derdorê ereb lê di heman demê de li aliyê wan î bakur jî 20 milyon kurd dijîn li aliyê din heft heşt milyon kurd got bi zimanê xwe dijîn yanî otonomiya kurdan jî federaliya wan heye li wê derê jî ji not û didwa di zimanê kurdî li Tirkiyê kêm zêde yan jî li bakurê Kurdistanê Ew yanî qedexekirin ji ser hatî rakirin û bi vî rengî. Yanî ma tu çima behsa vê jî nake gelo? Helîm, ev ev yanî ew derfet nedane ev her di ezmûn ne? Yanî beriya salekê dida di roj tê vê televîzyona Kurda de zincî filmek ew zincîr film hebûne li Amedê dihat qeydkirin û ew tomarkirin ew Cebar ewana henek dikirin gelkî dihat temaşekirin. Yanî ez hema texmîn dikim malek kurd nebû û lê temaşe nedikir û kêfa wî jê nedihat û pê nediguncî. Çimkî nefsa lehcetê jî bû, nefsa ziman bû, zaravê kurmancî bû. Lê alternatîf tune ne li cem me. Ka yanî ka ew televîzyonê ku bernameyê ji bo ciwanan didin, bernameyê ji bo zarokan didin. Yanî ka ew televîzyon û dezgehê ku xelkê dikişînin cem xwe. Qatê ê emrê em bêjin ê berhemdariyê ê zarok, ciwan, ev kesê ku ku teşwîq divê divê teşwîqî zimanê kurdî werin kirin. Ka ew ew dezgeh? Yanî tu tu çanda erebî bi hemû şêwe û dezgehên xwe tu bidî ber hewledanê hewldanên hînkirina kurmancî gelek yanî tê wî çandê mezintir bibe bibîne û tê xurttir bibîne. Yanî ne tenê divê em mesela welatparêz û ne welatparêz bifikirin. Ne ev mesele ji warê hinkî warê siyasî jî derketiye. Dibin nebin însiyatîvê ferdî yanî ser wijdanê min û ser wijdanê ê dê bimîne û ser welatparêziya min yan jî welatparêziya ê bimîne. Ev mesele dibê bi rêk û pêk bi awayekî sîstematîk psîkolog, sosyolog, merovên pispor yê beşê perwerdekirinê, merovên pispor yê di psîkolojiya zaroka de her qatên civakê mîna Cezayirê. Cezayir jî berê keskî nizanîbû bi erebî yanî Civakek tam, gelekî tam hatibû asîmîlekirin, Fransî dida û distend. Wan jî pîlanek danî hemû mamosteyên ereba diçûn Cezayirê tey bîra te jî salê hefteyê wana hemû mamosteyên ereba diçûn Cezayirê zimanê erebî didan. Yanî li cem me Rojava sê milyon heya sê milyon nîv mirov niha di bin metirsîk vî rengî de ne. Em em dikarin heya sê çar salê dijî werin li vê bernama te heman problema em nîqaş bikin. Hege îdeolo hege Yanî rêbazek xurt û rêk û pêk û ilmî neyê danîn ji bo yanî vî karî. Belê em ê bên ser wê meselê hinekî yanî li gor derfetê em ê yanî li riyê çareseriyê yanî hinekî dawiyê bigerin lê berî wê yanî gelo li hember tiştê ku tê kirin yanî merov ev Êrîşa ku Tariq hinekî bi berfirehî behsa wê kir heger çi medya bi çi çapemenî bi çi aliyê çandî û ragihandinê bi li hember wê divê yanî tê xwestin ku Kurd jî xwedî van projeyên ragihandinê projeyên çandî û ê çapemeniyê ê berfireh bin heta ku karibin tiştekî bikin yan jî bi awayekî din tê xwestin ku di hundir çarçova taybetî ya rewşa Kurda de tevgera Kurdayê siyasî bi yan jî kesên ê rêvebirên yanî tevgera Kurda karibin projeyê bi çi rengî bigerin ji bo ku karibin zemîneke baş ji bo vejîn û geşbûna zimanê Kurdî peyde bikin. Wexta ku em behsa yanî Çareseriya kêşeyekê wek kêşeya ziman bi kurdî bikin gerek em hinekî li dîrokê jî vegerin. Wexta ku Kolombos derbasî Amerîka nuh bû û Amerîka wê çaxê keşf kir, ziman ji bo wî ne tenê alavekê ragihandinê bû, çimkî bi zimanên xwe yê ku bi zimanên Ewropî di serî de Ispanî gava ku derbas bûn ne zimanê ragihandinê bû. Yanî ne wek alavekî ragihandinê dihat. pêşkêşkirinê. Bi qasî ku wekû hêzeka manewî didan pêşiya xwe. Ji ber wê yekê ev têz bi awayekî pir balkêş fîlozofê Bulgar Bulgarî ye. Bulgarîzade em bêjin. Di pirtûka xwe de ya Pirsa yên din pir bi balkêşî behsa vê prosesê dike. Dibê wexta ku derbasî ciyekî dibûn di serî de bi zimanê xwe derbasî wê dibûn ku navên ciha bi zimanê xwe bi nav dikirin. Ew vê ca analîzeya xwe pêşkêş dike dibê wateya binavkirina cihekî, deverekê bi zimanên xwe an ku tapokirina wî cihî ye ji bo kesê ku bi wî zimanî xeber diye. Wate ziman hêz e. Hêza ku tu bikaribê tiştekî bikê milkê xwe, ku tu bikaribî tiştekî li ser navê xwe tapo bikê, gerekî kesên ku bi wî zimanî bikaribin xeber bidin heye. Nimûneya herî nêzîk paş qonaxa em bêjin Amerîka û Îndiyên sor yan jî Hindiyên xwedan cih yên resen Fransa ye. Dema kolonyalîzmê Fransa wexta ku derbasî her cihekî dibû bi çanda xwe derbasî wê yekê dibû û bi zimanê xwe derbasî bû. Ji ber wê yekê jî ew dewletên ku dagîr kirine heta vê yekê jî ku Tariq jî behsa wê kir dewletên em bêjin Mexrib Erebî hemî di bin bandora çanda Frensî û bi zimanê Frensî jî hîn jî dinwistîn hîn jî nikarine xwe jê xelas bikin. Ji ber wê yekê ez dibêjim gerekî antîtêza ku mirov karibê pêşkêş bike çi ye di kurdî de? Ku di serî de kurdî li rihê kurdan vegerê. Ku kurdî bibe stratejîya kurdan ya giştî li ser hemî partiyên kurdî û hemî saziyên kurdî ku êdî kurdî ji bo kurdan bibe milk û şêweyek ji bo tapokirina Kurdistanê û tapokirina welatê wan li ser navê wan. Ev destpêka çareserkirina pirsa zimanê kurdî ye ku tu kurdî li kurdên wê yan jî li vê derê ca pirsek girantir dimîne bê ev mesele çawa bîne lê girêdayî vê min dixwest ez pirsekê din bikim dema ku tu bala xwe didê yanî me behsa zimanê kurdî kir ku hetanî li dibistanên dewletê îro ro li herêmên kurda tên fêrkirin li Rojava lê di heman demê de jî tu bala xwe bide tevgera dan û stendinên kurda û çapemeniya wan û alavê ragihandinê ê li cem wan geşbûneke bê yanî sînor ji erebî re heye. Her kes bi erebî dinivîsîn, her kes bi erebî distînin. Dîsa jî pirsa nivîskarê kurd ew ê ku bi erebî dinivîsîn tê pêşkêşkirin wek nivîskarekî kurd. Nivîskarê kurd ew ê bi erebî dinivîsîn wek rewşenbîrê kurd. Yanî hem ew xwe pêşkêş dike hem jî ji hêla din de tê pêşkêşkirin. Weko tiştek navê zimanê kurdî li meydanê tine be. Yanî bi vî awayê ev hinekî ne beşdariya Kurda bi xwe yê jî di di vê mesela hanê de yanî di vê bandora dagîrkirinê a ku ev ewqase sal mesele ku li ser Kurda tê meşandin. Yanî rola Kurda di bicîhkirin cîhbicîhkirina vê siyaseta dagîrkeran de çi ye? Rola wan tê tune. Roleke pasîf e. Yanî rola kurdan di geşepêdana zimanê kurdî de wek siyaset ez bêjim roleke pasîv e ku zimanê wan siyasetek eger daxwaza zimanekî dawa zimanekî bike ku tu siyasetê bi wî zimanî nekê wateya wî çi ye? Dêmekî nexwe ew doz û daxwazên te ji bin ve Vala derdikevin çimkî tu daxwaza tiştekî dikî û tu bi xwe bi wî zimanî siyasetê nakî yan jî pê ranabê rûnanê. Ev gunehkariya herî mezin a siyaseta bi kurdî ye li ser li seranserî her çar parçeyên Kurdistanê wexta ku tu yanî li derveyî hemî îdeolojiyan û li derveyî hemî sînorên siyasî yên partiya tê ew bike, her partiyek bi qasî giraniya xwe beşdarî vê prosesê bê. Ji ber wê yekê gerekî kurdî di serî de bibe zimanê siyasetê. Gerekî kurdî bibe hêz ji bo partiyên kurdî. Ê baş e ev ji bo partiyên kurdî, ji bo em hemû bar yan jî sûc navêjin ser wan. Tariq pirsa min ji te jî mesela ev diyardeya hanê a ku niha tê dîtin. Yanî berî van bûyerên ku li Sûriyê Rojava mesela Ev tevliheviya ku çê bû dest pê bike. Gelek kes hene xwedî sê çar pirtûkê bi kurdî ne lê ji nifşkê re û bi erebî nîvisandin û heta niha bi erebî û xwe li ser erebî dikujin ji bo ku fikrê xwe bigihînin, ji bo ku şoreşgeriyê bikin, ji bo ku helwesta bidin û û bi awayekî her tişt bi erebî. Vê diyardeya hanê, geşbûna vê diyardeyê Tu vedigerînî çi? Ez nêrîna min de niha di wan her di salê dawî de. Qedexe ew a got ser Kurda bû rabû. Yanî Kurda rahişt vê qedexê. Hinek şert û mercî hene. Qedexe rabû û ew jî vegeriyan hatin erebî. Zan sebeb çi meseleyê. Ji ber ku me fêhm kir ku ew qedexe li ser me wek derbirîn rabîye. Em îca tiştê em bixwazin em ê bêjin lê me ew tişt dîsa bi erebî got. Yanî ew tiştê qedexe bû ê ku me nikarîbû bigota û me nav didnivîsand, me vir di wir didnivîsand belavokê xwe yê bi erebî me ji xwe re belav dikir, înternet jî piştî çêbû ji derve me derdixist giş bi erebî. Me ew qedexekirin yanî ev azadiya ku em niha me bi dest xistiye me fêm kir ku qedexekirina ser zimanê derbirînê îca em karin baş bi erebî xwe derbibirînin. Ev ne li erebî germ bûn. Yanî ev ne rast e. Ew azadiya ku me bi dest xistî azadiya nasnameyê ye, azadiya ziman e. Ew qedexega ew qedexekirina ku rabû li ser nasnama me rabû, li ser zimanê me rabû. Heger em rast nalbend in û xwedî ew hizra welatperweriyê ne, em ê xwedî zimanê xwe derkevin. Em ê zimanê xwe geştir û xurttir bikin. Yanî em ê nekevin warekî ku em Zimanê serdestan xurtir bikin ji bo em şerê hevdû bikin, em xîtaba xwe yî siyasî berz bikin, em xîtaba xwe yî çandî xuya bikin. Yanî hinek te behsa nivîskara kir, hinek nivîskar hene baş nizan bi erebî gotarê ku dev ji kurdî berdane, gotarê ku bi erebî nivîsîn tiştî ji xelkê re ji wan serrast dikin. Bes hema beşdarî vê dîmenê yanî ev goftogo û ev nîqaşa ku bi erebî tê kirin beşdarî vê yekê bibin. Problem e. Ya dijî alîkî din misan çawa dikin ha Rojava jî çêbî û ji derve jî xwe heye. Te dî govarek derxistin yan jî malperek bi erebî çi rûpelê kurdî xistinê de. Yan jî beşekî kurdî vekirin hana te li malperê fermî yên partiyê me yê Rojava binêre giş bi erebî ne lê te dî di quncikekê de nivîsandî kurdî. Got te ditikîne te lê dixite derbasî kurdî dibe Perîşan, feqîr, reben. Çîrokê roviya û pîrê û bizina û tiştên wiha tê de ne. Û gotarên siyasî û aktuel û ê giring û û hemî belavok û daxuyaniyê partiya jî bi erebî ne. Ew bi erebî ne, yanî yanî tu tu dihise ku van zimanê kurdî xistî rewşek gilkî perîşan de dizane. Tê derbas bibe tê hemî tiştê kevn û nih jî nakin yanî malperê kurdî nih nakin. Lê wê erebî li ser ê erebî ne dizane. Û û tiştê ca li vir seyr mesela Facebook heye, ew heye. Yew belkî ana ez mirovekî kurd im, ez dixwazim tiştekî bêjim, ez naxwazim ereb pê zanibin. Ez dixwazim di nava mala kurdî de ez rexneyekê bikim, ez naxwazim ku kesek pê zanibe. Problema mezin çi ye? Yanî hinek nav me de hene, Ji wan werê kurdî bî zimanê wan. Her tiştî bi kurdî yanî dikarin qala gula mala xwe bikin, zaroka xwe bikin. Ne, bi erebî nivîsînin. Ê bi yekî erebî mixribî, yekî murêtanî tê mudaxeleyî nîqaşê dike. Zimanê wî ne zimanê me ye. Yaw temam tu tişkî ser mala xwe binivîsîne, tu ser baxçê mala xwe binivîsîne, tu ser zaroka xwe binivîsîne, bi zimanê xwe binivîsîn. Yanî bira kurdê Bakur, ê Urmiyê, ê Dihokê, ê Amedê jî tevlî dîmenê te bibe, bi ter biaxive, ter bidibistîne. Ne yekî erebî ji Mexrib yan jî ji Murêtanya yan jî ji Behrên. Çimkî te ev ziman kirî zimanê xwe. Ev ziman ne zimanê me yê. Ev ziman zimanek e em hîn bûne, em zanin pê bidin û bistînin. Lê zimanê me, nasnama me tişkî din e. Ew tiştê xwe, nêrînê xwe yî siyasî gerek te bi wî zimanî bidû bistîne. Îca problem çi tê meselen pirsgirêk dibêjin yanî rewşenbîr jî gazna dikin. Yekî meselen wê were heyran feqîr o kurdî nivîsandî. Dibê ya ma kes naxwîne. Ma ez çi bikim ez nivîsînim ez xwe diwestînim ez tişkî baş derdixim kes naxwîne. Ê filan kes bi erebî dinivîsîne û gengeşî çê dibe û nîqaş çê dibe û xwe filan partî telefona wî dike dibê ya te çima wilo kirî. Yanî bêtir xwedî qedr û qîmet jî çê dibe, ew feqîrê ku bi kurdî dinivîsîne perîşan û yanî bêqîmet navbera dike vana di wê qunçkeyê de dimîne. Ev ev mesele jî heye. Yanî dû re mesela em bêjin tu fîsboka xwe de tişkî dibinivîsîne her yek ji me ew fîsbok niha navdar e ji xwe tê tê tişkî binivîsîne. Tu bi kurdî binivîsîne yanî tiştek tune. Komentarek didi belkî diçî kes naxwîne no. Ev rastî me yê ne. Tu ger tiştekî bi erebî nivîsîne, te dî nîqaşek çêbû, înco erebî jî te dî baş nizanin gelek ji wan, her yekê li gorî xwe dinivîsîne. Carna mere behsa tiştî mala xwe dike, yanî ez ê rexno rexneyekê serokekî kurda bikim. Baş e, ez naxwazim ereb pê zanibin. Ez ê bi erebî ez ê bi kurdî binivîsînim, kes te dî ew nîqaşê nabe. Ez ê bi erebî binivîsînim, vêca yekî ereb ji derve rûniştî wê jî ew ê ji were dev bavê ji kurda. Bêje mesela acizîk jî çêdibe yanî neheqiyek li zimanê kurdî tê kirin bi rastî. Ev neheqî çi ye? Neheqiya dewletê 80 sal û vê sîstema şofînî û neheqiya kurda bi xwe yî jî. Serî de rewşenbîr û partî bir ku ez nikarim lomê li xelkê bikim. Normal piraniya kurda nizanin bi zimanê xwe nivîsandin û xwendin. Zane ev mesele jî were gerek were çareserkirin. Baş e me du sal derbas kir lê gelek sal li pêşiya me hene. Ka stratîjiya me ana ji bo ku em vê meselê biqedînin û em sibê ez û tu îro em li Ewropa hene em bibînin ku li Qamişlo Govarek xwe rû kurdî derketiye, sed rûpel, cî nînih, nav nînih, tiştna dibêjin ku em ecêmayî pê bimînin û em pê kêfxweş bimînin û em ji wan hîn bibin ku ew me hîn bikin. Ji ber ku wan xwendî ne wek me ême em ji cem xwe hîn bûne. Belê. Ji bo vê paradoksa ku me behsa wê kir, yanî bi çavê xwe tu çawa lê dineri gelo ku ji hêlekê de em dibêjin Kurdî derbasî qonaxeke din dibi ya dîrokî û qedexe ji ser radibû Kurd kêm zêde herêmên xwe xwe bi xwe heta radeyekê bi rê ve dibin û ji hêla din de jî ev geşbûn û ev germbûna li zimanê serdestan. Bi min kêşe ne hewqas hesan e û ez bawer im gereka hewqasî mirov hesantir jî neke. Rast. Yanî bi di qonaxa çend sala û bi deh sala ev mesela wê her bikişînê û her jî mirovê herê werê ku kurdî êdî berê wê li ku ye. Gerekî em hinekî realîst bin di van mesela de. Kurdî tevî ku zimanê 40 milyonî ye. Li gorî UNESCO yek ji zimanê ku dikarê rojekê re wek zimanekî mirî were nîşandanî. Em gerekî rasta pozîtîvîzm baş e bes gereka mirov xwe ser realîteya xwe jî çend neke. Yanî zimanek ku zimanê 40 milyonî ye êdî dikarê wekî zimanekî li ber nemanê li gorî UNESCO were nîşandanî ev zîgnalek e. Ev zîgnal ji bo min tê wê wateyê ku gerekî hêzeke mezin li pişt vî zimanî hebe heta ku vî zimanî ji nuh ve reh pê bîne. Yanî wekî zimanê kurdî êdî wekî sîmirekî nîvmirî ye. Ev sîmir divê li nuh ve ji xweliya xwe rabe. Ji ber vê jî ku em bêjin yanî mesele bandora çandê wê bi sala bikişîne û em nikarin di hundir rojekê dua di çareser bikin û mesele giran e, mesele ne mesela min û te ye û her yek ji me wiha bêje, em hinkî bêtir rê li ber berdewamiya vê prosesê ve nakin gelo? Na, di zimanê em bêjin saykolojiyê de gava ku tu bixwazê mirovek yanî ji bo xatirê ku bikaribe wî xwe rizgar bike gerekî bizanibe tirs çi ye. Mirovê ku nizanibe tirs çi ye, nizanê rizgarkirin jî çi ye. Wexta ku em vê yekê dibêjin, em nabêjin her yek dest û lingê xwe di ber hev re ew bike û li dest û lingê xwe bixe ava cemidî û bêje teslîm tiştek tune ye. Ne, ya min ne ew e. Ya min ez dibêjim ev metirsî, ev xwendina realîteyê tê wê wateyê ku 40 milyon gerekî hişyar bê ku zimanek êdî dikare rojekî ji roja wekî zimanekî mirî were Em bêjin destnîşankirinê. Ji bo ku 40 milyon Kurd êdî bi vê xeternakiyê bihisê ku zimanek dikarê rojekî ji roja têk herê. Ji ber wê yekê gerekî siyasetên bi Kurdî, partiyên bi Kurdî tev vê xeternakiyê li pêş çavê xwe bibînin. Ji bo min, ji bo min îdeolojî êdî nema giring e çep bê yan rast bê. Ji bo min Kurdî ji bo çep û rast ku di orta her duwa re her ew ji bo min giring e. Ji ber vê yekê xwetaga mirov zimanê Kurdî wek zimanê 40 milyonî ku zimanekî li ber fewtbûn yan jî em bêjin tunebûnê ve bixwazin nexwazin diçê gerekî stratejiyek giştî li seranserî Kurdistanê û li seranser her parçeyek li gorî xwe ji bo xwe ziman wekû stratejiya giştî deynê û girêdayî xeberdanê ku tariqkirin. Yanî em em realîst bin. Di kurdî de kî ji me çû dibistan û zankoyên kurdî xwe hîn kir? Her yekî ji me. Heger em bêjin em bi te re ji bo mesela dezgeh û partiyên siyasî belkî ew bandora zêde ya em li vê derê rûniştîne meseleyê nîqaş dikin ya me tune bi ku em dikaribin biryarên siyasî giring wilo di navbera şev û rojekê bidin yan jî bidin dan em hinekî mesela pirsa hêzên siyasî partiyên siyasî deynin aliyekî. Lê di çarçova takekesane de ev nikare bibe çareseriyek ku her mesele kurdek yan jî nivîskarek ku bi vî zimanî dinivîsîne biryareke takekesane bide ku vî zimanê hanê bike zimanê xwe bi kêmanî ê danûstendinê. Bi dinyaya din re bi dinyaya din. Ev ne yanî bera neyê fêmkirin ku ev dozek ya dawak ji bo ku bi temamî ji nivîsandina bi erebî dev jê bê berdan na. Giringiya nivîsandina bi zimanê serdestan ji gelekî heye lê di çarçova xwe de, di ciyê xwe de, di dema xwe de. Em behsa mesela niha zimanê xwe yê dê dikin. Lê ev nayê wê maneyê yanî ku bi temamî em behsa em dibêjin bera kes bi erebî nenivîsin. Na, tiştekî wiha em nabêjin. Lê biryarên takekesane jî hinekî di vê çarçoveyê de wê giringiya wan tune gelo? Eger em di çarçoveyeke em bêjin pabendiyê ku her kes xwe pabend bimîne ku ev ziman Di serî de berpirsiyariyeke exlaqî ye erê. Bes bi min ziman ne ji bo her kesî berpirsiyariyeke exlaqî ye. Heta ew kesê ku bi ziman didin û stîn, heta ew kesê ku bi kurdî didin û stîn û pê radibin û rûdinî û şiyanê wan jî di vî warî de hene. Ziman ne wisa ye. Yanî li Fransa wexta ku yanî ji bo xatirê ku zimanê xwe wek zimanekî fransî bi qewet û bi hêz bihêlin, desthilatdariya siyasî Qanûnekê derdixe, qanûn heta niha jî serdest e. Wexta ku tu di gotarekê de gotineke biyanî bi kar bînê ku ew gotin bi frensî hebe tu cîze bixwe. Biryareke siyasî ye Frensa, dewleteke wek Frensa. Ji ber wê yekê ev pirsgirêk rast û xwe girêdayî siyasetê ye, girêdayî hêza siyasî ye. Hêzek eger ku nebê li ser asta hemî Aliyên siyasî ku hêzê nedê vî zimanî, ev ziman bi wê tiştê ku bi wê meseleya exlaqî, êtîkî ku her yek berpirsiyariya xwe bê nayê çareserkirin. Wextê dewlet tune bû, navendek siyasî tune bû ev mesele çawa bibe? Ez dikarim bêjim ku ew navend tune bê bi çavekî ez dikarim bêjim ku reşbîn, ez dikarim li meseleyê ew tiştê ku UNESCO dibêje dikarê werê kirinê ya din tiştekî gelekî giring gerekî em ji bîr nekin ku di kurdî de kêm zêde heta vê gavê heye di ziman de sînorên îdeolojî serdest in ez bi xwe kurt û kurmancî ez bêjim wexta ku ez gotarekê bi erebî dinivîsînim belkî xetek sor hebe di kurdî de sed xetê sor hene. Ez azadiya xwe di sekoyên kurdî de, çimkî di serî de sekoyên îdeolojî xwe didin pêş, nabînim. Vekirî em bêjin, pirs pirsa azadiyê ye. Wexta ku ez bi zimanekî rihê min a ez xwe tê de dibînim û ez xwe bi wî zimanî dixwazim azad derbibirim. Ez diçim sekoyekî ne xetek û ne dudu û ne deh yê sor hene. Çîroka min diyar e. Yanî min di sekoyeke dinivîsî çimkî nivîsandina ku min dikir li dijî aliyekî bû. Rê li ber heta gotina destlêbirînê li dijî min hat bikaranînê. Ji bo çi? Ev eleqayê bi nivîsandina kurdî û erebî bi ziman heye gelo? Eleqayê ji bo min heye. Wexta ku ez di zimanekî de yanî xwe azad dibînim ez behsa yanî dibêjim xeteke sor heye ez wê xetê kêm zêde nas dikim ez dikarim yanî wê meselê verbijam. Bes gava ku bûn deh xetê sor ez dibê ev baştir e ji min re hesantir e wekî ez bi her do zimane dikarim xwe derbibirim. Êdî ew meseleya exlaqî êtîkî jî li ba min bixwazim nexwazim sist dibe. Ez bixwazim nexwazim ji bo min di her zimanekî de di serî de pirs pirsa azadiyê ye. Ew meseleya exlaqî êtîkî sedîsed Heye, lê gereka em ziman ji îdeolojiyê veqetîn. Em ziman ji xetên sor yê îdeolojî veqetîn ji bo xatirê ku ew êdî bibe zimanê hemî kurdan. Gelo tiştekî wilo pêkan e Tariq Mero karibe mesele hinekî bi awayekî wilo karibe sînor deyne navbera yan jî îdeolojiyê deyne alîkî bi awayekî yanî Kurd di wê radeyê de ne ew ku ew hişmendiya neteweyî li cem wan peyde bibe ku karibin biryarin bi vî rengê partî û rêxistinê xwe û siyasetê xwe û îdeolojiyê xwe deynin vir û bêjin de ka ji bo kurdî em biryarna bistînin. A nêrina min de ev pirsek din e yanî ne girêdayî wê mesela Em bêjin em dixwazin civakek sê milyon, çar milyon Rojava ji bin vê erebîzekirinê, erebkirinê derxin û em wan dîsê yanî wek ku hene bibin kurd û dan û stendina xwe û nîqaşa xwe, jiyana xwe hemî, pirsgirêkên xwe hemî bi zimanê xwe bikin. Ev pirsek û pirsa mesela sînorê azadiyê û nivîsandina bi ne bi kurdî bi erebî yan jî bi zimankî din ev pirsek din e. Hinek nivîskarê me hene mesela dibêje yaw ez gotarekê di rojnama El Heyat yan jî El Şerq El Ewsat yan jî El Quds El Erebî derbixim. Baştir got ez xwe wek biwestînim gotarekê bi kurdî binivîsînim heman fikrê û kes nexwîne yan jî kes guh nedime yan jî ew bandora wê tune be. Hinek kes dû bandorê jî digerin. Yanî dibê gava ez di rojnameyek erebî de bira ney navdar bijî. Bira rojnameyek tê tê çapkirin welatkî ereba biçûk o mîna Behreyn meselan. Ez gotarek min li wir derkeve bêtir ez bi qedr im û ez bi qîmet im. Bêtir got dema ez di malperek kurdî yan jî di rojnameyek kurdî de belav bikim. Hinek kes wa jî difikirin. Ev yanî nemadeyek kesa takekesane ye û girêdayî insana yî, girêdayî merovê rewşenbîr e. Her yek li gorî hisa xwe û berjewendiyê xwe û welatparêziya xwe tevdigere. Lê mesela em a civakê dibêjin. Mesela em li vir pirsekê nîqaş dikin, em dibêjin sê milyon nîv heya çar milyona di vê Rojavayê Kurdistanê ku sê çar cara Libnanê mezintir e, ev civaka han em bêjin mîna civaka Libnanê bi sedan rojname, bi sedan televîzyon tevgerek heye û rewşenbîrê mezin û ew ne. Em dixwazin em vê civakê bînin asta civakek pêşketî. Civakek ku karibe rojnameyê rojane derbixe, malperê rojane bi kurdî îdare bike û televîzyonê xwe û radyoyê xwe çê bike. Baş e, em tên ber bi dawiyê di ku mesele ana ji xwe hat xuyanîkirin ku mesele gelek piralî û berfireh e. Ji bo dema me jî ji ber bi dawiyê de yî. Ku me mesele wilo piçkî besitan çûçik kir û me got nexweşî ev e, derman wê çi be, xalê çareseriyê yên xalê sereke li gor dîtina te wê ji bo vê meselê çi be? Yanî derman gerek ji nexweşiyê xurttir be. Dema ku tu derman yekî bixî nexweşî gerek ew derman wî xelas ke ji wê nexweşiyê. Dibê stratejiyek gelekî xurt hevbeş were danîn. Dibê dezgehkirin çêbibe, bibe dezgeh prosesek dezgehkirî. Yanî mudûriyek tam ya perwerdekirinê hebe, mirovê pispor li ser bin, ew pirtûkê ku werin dayîn ji bo zarokan dibê hemû warê psîkolojî û civakî li ser hatibe rûnaştin. Yanî gerek kurd hemû tiştî beşê zanistê bi zimanê xwe zanibin, nas bikin. Gerek kurd Kurdistanê jî bi zimanê xwe nas bikin. Çi olê Kurdistanê hene, çi beşê Kurdistanê hene, çi civak hene, tarîxa Kurdistanê çi ye, ev hemû tişt divê bi kurdî were dayîn. Yanî heya niha ereba nikarîbû ewek yekgirtî, sîstemek perwerdekirinê ya yekgirtî ji xwe re çêbikin. Heya niha tiştên herî bi îngilîzî, bi zimanê globalîzmê yanî nikarin wergerînin erebî. Diku nakin têgehekê jê re nabînin. Prosesek gelekî mezin e. Lê em divê dest pê bikin û ev mesela gelekî gelekî berfireh ye. Yanî ew partîk nikare û rewşenbîrek jî nikare. Ev mesela divê bê dezgehkirin, fînansekirin û prosesek pênc sala, her carê pênc sala qonaxek were danîn ji bo ku em bigihînin encamekê. Yanî ev ji bo ez karibim û tu karibe ew ne ne bes e. Temam em karin binivîsînim kurdî, tu jî kurdî nivîsîne, Hoşeng nivîsîne, ez jî nivîsînim lê bawer nakim ku bes be. Yanî ew nake çimkî Rojavayê Kurdistanê îro bi seda hezar şagirt hene. Evana gerek em wan ji bin vê ji bin vê qedexekirinê û asîmîlekirinê xelas kin. Gerek sibê deh salê dê yek derkeve ez û tu jê hîn bibin. Em hîn bibin ziman, em hîn bibin edebiyatê, em hîn bibin di gotara siyasî çimkî wî xwendî û ew bi awayekî sîstematîk perwerde dîtî. Ê me me nexwendî me li gorî derfetê xwe me hinkî xwe pêş xistî. Belê, eger em behsa xalê çareseriyê bikin di çend xala de yan jî ew xalê sereke yê ji bo ku îro ro ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê ez dibêjim, tê xwestin da ku hinekî li gor derfeta Kurd karibin yanî rê li ber zimanê xwe vekin ku bibe yanî zimanekî em bêjin kêm zêde di asta zimanên din de. Bi ya min xala herî sereke û çareserî gerekî ji vir dest pê bike. Hewldan werê kirinê li ser asta hemî aliyan ku zimanê kurdî ji dilê kurdan derkeve bikeve aqilê wan, ne tenê bikeve aqilê wan, bibe aqilê wan bi xwe. Her kes, her kurdek em bixwazin nexwazin bi zimanê xwe nizanin bes zimanek kurd afrîdeyek bi kurdî di dilê wî de heye an ku zimanê kurdî di dilê wî de dilivê. Ji ber wê yekê gerekî hewldanek werê kirinê ku ew ziman ji dil derkeve bikeve aqil û bibe aqilê her kurdekî yek ya di diwe gereka. Em yanî li ser asta giştî ya kurdî em wisa ew bikin ku tu zimanekî bilind dikê ne ji bo ku wek îdeolojî ez bêjim, ne ji bo ku zimanê wê îdeolojî yan jî ne ji bo ku tu kurdî bikê milkê xwe bi qasî ku tu ew wacibê exlaqî, ew berpirsiyariya exlaqî gerekî di serî de bibe berpirsiyariya partiyên siyasî ku wî zimanî rizgar bikin ji ber ku zimanê hemî Kurdistanê ye, hemî Kurdan e ne ku zimanê wê îdeolojî yan jî wê Yanî bira îdeolojî jî zimanê xwe bi kurdî bêje. Ne ne îdeolojî bi erebî biaxive, belavokê xwe hemî bi erebî bêje. Bira îdeolojî dîs dîs propaganda xwe û rêbaza xwe bike lê bi zimanê kurdî bi zimanê xwe tişkî seyr li yanî em li Facebookê hinka nêrin dibê ez ê saet filan bernama kurdî derkevim bi erebî nivîsîne. Yew çima tu bi erebî nivîsîne? Yanî yekî ereb te fêm nake. Bi kurdî binivîsîne ez ê filan saetê bernama kurdî derkevim. Yanî zimanê erebî ne zimanê te yî fêm bik. Zimanê kurdî zimanê te yî. Em ê jî bi wê hêviyê yanî bernama xwe bi dawî bikin. Gelek spas ji bo hatina we ya bernameyê Hoşeng Biroka û Tariq Hemo û spas ji bo we temaşevanên hêja heta bernameyeke din û mijarek din hûn mîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.